Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Haqqa hamdihi ve salatu ve selam ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destpêkê li beramberê dewleta qirkera faşîsta zalim em bangawaziyê li ser emrê zatê barê teala emrê pêxemberê Xweda aleyhî salatu weselam em bangawaziyê ji hemû miletê xwe yê Kurd dikin. Li her çar parçeyên Kurdistanê taybet ku em miletekî musulman miletekî li ser erdê xwe Miletekê ku bi zimanê xwe, bi erdekê, hebûnekê, rengekê ku Zatê Barê Teala daye me. Beramberê dijminekê qirker, dijminekê zalim, dijminekê faşîst ka aya Zatê Barê Teala çi emir kiriye? Çunku em civakekê misilmanên civakekê bawermend în. Zatê Barê Teala li Qur'ana pîroz de wiha emir diket. Femen i'teda aleykum fe'tedû aleyhi bîmîslî me'teda aleykum. Kesekê ser heve de hat, bi çi şêwazekê, bi çi rêbazekê, bi qirkirinê, bi kuştinê, bi talankirinê, bi eziyetê, bi çi şêwazekê ser heve de hat, hûn jî yê bersiva vê bi vê şêwazê biden. Nabî tu hemberê vê serê xwe bitevîne. Eger tu serê xwe bitevîne, tu vê ji însanê bêşiûr, însanê bêxîret, tu vê bê hesabkirin lalê Zatê Barê Teala. Ji bona vê, weke miletê Kurd, weke miletê Misilman, weke miletekê ku li ser erdê xwe, bi çi şêwazekê nabî em weke însanê bawermend em qebûl bikeyn. Em weke însanên oldar yên wargeha Şehîd Rostem Codî, em jî li ser qewlê Zatê Barî Teala, gotina Zatê Barî Teala em bangawaziyê ji hemû rêxistinê xwe yê Kurd dikin. Rêxistinên Kurdistanî evê ku bêjin em ji bo Kurdatiyê em xebatê dikin, em pêşengiyê dikin. Mafê ve ye îro her însanek li beramberê vê dijminê qirker helwestê nîşan bidet. Eger helwest neyê nîşandayîn, dibe şirîkê vê zalimi, dibe şirîkê vê dijminê qirker. Çunkî helwestê kurdiwarî ne ev ye. Helwestê însanî ne ev ye însan xwe bêdeng bimînît, ew dijmin bi hemû şêwazekê qirkirinê li ser memleketê me, li ser zarokê me de bînît li bo dagirkirina erdê Kurdistanê. Ve Resûlê Xuda jî aleyhî selatu weselam emir diket li ser vê, Men rea minkum munkeran felyugheyyirhu biyedîhî, Ji bo însanê xwedîbawer, ji bo însanekê rastûdirust bêjî ez misilman im, ez însan im, mafê însanetiyê digel min heye, dibê bi destê xwe bi hemû şêwazekê beramberê vê dijminê qirker rawestît. Bi destê xwe wê zulmê têk bibet. Eger bi destê xwe nebît, beramberî wê bi destê xwe şer neket, emir ket, febilîsanihî, bi zimanê xwe hewar bike, biqêrîne, bêje qirkera dijminekê zalimê qirker li ser me de tê. Hewar bike, xwe bêdeng nehêle. Eger tu bêdeng bimîni, tê qebûlkirinê. Ve dibê eger bi zimanê xwe jî tu neşê bêjît bi qelbê xwe bi çi şêwazekê nêzîk nebe. Hevkariyê neke, hes neke ji vê re, emma dibê ev îman û baweriya herê zeîf e. Ji bona vê ew dijminê me baş tê zayîn. Tê zanîn ew dijmin ne dijminê sih sal 40 sal e. Ew dijmin dijminê sedsala ye. Sedsala beriya niha rêxistinekê bi navê pkk nebû. Emma miletekê bi navê Kurd 11,000 sal gorê dîrokê ku li ser vê memlekete jiyaye. Ne ku tu di vê memlekete de bû, belku ew memleket memleketekê bi navê Kurdistan e. Memleketekê bi navê Kurd û Kurdistan heye. Çunku ew Kurd û Kurdistan jî ki Zatê Barî Teala daye. Ne kesekê daye. Bi serê xwe memleketek bi navê Kurd çênebûye. Miletek bi navê Kurd çênebûye. Çandek bi navê Kurd çênebûye. Bes her tiştekê ku daye li ser vê memleketê, li ser vê axê Zatê Barî Teala daye. Hemû bi pêk ve, bi yek dest, bi yek deng, bi yek reng destê xwe biwêne verîsê Xwedê. Yanê tefreqe nebin beramberê bi hîç vê zulmê, bi vê mucadelê. Eger hûn beramberê vê zulmê, Bi yek bin. Bêjî ne dijminê min e, dijminê filan rêxistinê ye, vê demê tu serê xwe girê dideyî. Ev rêxistin beriya sedsalan nebû. Ema ew sedsal e ew dijmin e ew Kurdistan kirî parçe parçe. Ew sedsal e ew dijmin qirkirinê li ser vi miletê de daye derbaskirin. Her carê bi navekê. Carekê bi navê rêxistinekê, cavekê bi navê kufriyê. Bi gelê Êzidî, gelê Ermen, gelê Elewî bi her carê bi şêwazekê bi qirkirin li ser van de hat derbaskirin. Heya roja me ya îro yanê demekê ew dijmin dijminekê hêlekar e. Dijminekê bi hêlê xwe de gelekê uzman e. Resûlê Xuda eleyhîsselatu weselam bangaziyê dike. Ji bo hemû însanekê ku dibêje ez însan im wiha emir dike. Bêjî nabî du cara sê cara Tu ji carekê de şikestê bixwî. Tu bi destê însanekê du bara, du cara sê cara serê te bihê girêdan. Eger serê te vere girêdan, vê demê tu xwe bike şik û gumanê. Em jî wekî miletê Kurd, civaka Îslamî, Yekîneyên Oldarê Vargeha Şehîd Rostem Codî, em jî taybet bangawaziyê ji hemû însanên mele, Însanê rêveberê Kurd bêje em rêveberiya dîn dikin. Ji hemû siyasetmedarên Kurd, ji hemû aqilmendên Kurd, ji hemû rîspiyên Kurd em bangawaziyê dikin. Gorî fermana Rebbilalemînê bêdeng nemînin. Her kes milê vi çi ji destê vi vere bila helwestê nîşanê vi dijmine bide. Ya Rebbî tu miletê me ser pêxi. Ya Rebbî tu vê dijminê me têk bibey, Ya Rebbî tifaqê nabeyna her çarparçeyê Kurdistanê de çêkey, Ya Rebbî hêzên Kurdî tu hemiya bigehîniye yek, Ya Rebbî ew kesê ku layê dijminê bî tu vê jî kê bişkîne, ew kesê ku di gel dijminê xwe de bî hem li dinyayê hem li qiyametê li lalê zatê Barî Teala yê rûreş bît, ev ê şikestê bi xwe ne ji vê dinyayê û dinyaya dî ev însan Vê rûreş bê hesabkirin, dîrok vê ji hemû kesekê hesabê bixwazî. Amîn welhemdulîllahî Rebbil alemîn. Serkeftin ji bo rêxistina me, ji bo gelê me. Amîn welhemdulîllahî Rebbil alemîn.